Dîrokî ye ku evro li parêzgeha Duhokê hatiye pêş. Piştî 76 salên jiyê xwe bo cara êkê û bestina 13 kongreyan Kongreyê 14 Partiya Demokrata Kurdistanê li Duhokê. Girîngiya xwe bo partî û partiyan we dîsan parêzgeha Duhokê jî heye. Ji rûyê akademî ve wekû ku min amaje bi kir mamostayê zanîngehê û çavdêrê siyasî Ebdurehman Şingalî digel min de ye. Em piştî 12 salan ji nebestina kongreyê pirsa vê yekê dikin axo çende bijin updatek rûdaneka girîng ye dîroka vê partiya siyasî de ku yekem parta siyasî ya Kurdî ye piştî bêjin şoreş û rizgarî û hîwa ku yekem parta hemî parti li xwe girtîn û bûye partiyeka Kurd û Kurdistanî. Helbet partî ji weke amaje bo dikitin ku wan du mebest ji bestina kongreyê li parêzgeha Duhokê hene êk aştbûna xelkê Duhokê û Badînan ku hindekê zwêr bûne û duwem jî ku piştî 13 kongreyan Duhok jî kongreyekê li xwe bigirit û hem bêza vî kongreyî bikitin. Mamosta zor bi xêr bêyî bo stûdyoya Kurdistan 24 li Duhokê zor spas ku te çaverê me kirî. Partî dibêjtin dê kongreyê gorankariya û nîbûne vê bitin. Vexwendina we ji rûyê akademî ve bo vî kongreyê piştî 12 salan we dîsan taybet li Badînan li Duhokê ku partî bi qelaya xwe dizantin çi ye? Gelek xweşhalîn û serferaz û serbilindîn. Ev rûke li vê spêdeya wisa dîrokî bo sazdana çardemîn Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan mêvan in li defa we. Diyar e ku di mêjûya xwe ya dîrodirêj de ya 76 salan çi partek di mêjûya Kurdan û Kurdistanê de nebûye ku temenê xwe hind wekû Partî Demokratî Kurdistan temenê wê dirêj bît, zêdebarî ew destkeftên mêjûyî yên dîrokî yên gel xwe dayînayîn. Bo nimûne, ji damezrandina Partî Demokratî Kurdistan her li 46ê, sala 1946ê, bo qonaxa şoreşa Eylûlê 1961ê, takê Kurdî yê Kurdistanî fêr bû li ser hesta netewayetî bû çêkirin û derbirîna wan daxwaziyên netewayetî yên netewên dewrûberên Kurda jî heyîn ku hemî bi mafên xwe şad bûyîn û tenha Kurd mayîn ev mafe nebûye. Lewma di mawê şoreşa Eylûlê de destkeftekê gelekê mezin partî şiya bi dest ve bînîtin ew bû beyanname 11 Adarê ya 1970ê bû. Ew wekû qonaxeka mêjûyî êdî em du tewer ji qonaxekê bo qonaxeka dîtir çûyîn helbete partî ev ev serkêşiya vê qonaxê kiriye. Ji salê hefteyan de xurtbûna bizava netewayetî, bizava rewşenbîrî, ziman, mafêt rewşenbîrî heta dumayekên gelê Kurdistanê di vê dewleta ku dibêjine Iraq de em berev qonaxeka dîtir ve jî hatîn ku gehişte qonaxa wê çendê ya Enfalan ya sala 1988ê ku destkeftê wê we piştî qurbanîdanên dîr û dirêj em serhildana bihara sala 1991ê re derketîn. Mezintirîn destkeft ew bû peyrewkirin damezrandina perlemanî hilbijartin bûn, hikûmet hate damezrandin ya Kurdî ku bû cara yekê bû di mêjûya Kurdan de li Iraqê dewleta Iraqê bête kirin. Zêdebarî wê çendê êdî mafê federalîzmê yanî ji hukmê zatî û xwe rêvebirina xweser em hatîne berev çi ve? Berev cêbecêkirina prensîpê federalîzmê bo Herêma Kurdistanê Iraqê heta sala 2003 û 2005ê we destnivîsê yan bijîn pesendkirina destûrê Iraqê ku wekû belgenameyeka yasayî ya mêjûyî tê de hate pesendkirin. El piştî federalîzmê we 2005ê em lûtka şoreşgêrî we daxwaziya mafên netewayetiyên Kurdî re derketîn el referandoma ku Herêma Kurdistanê encam da. Şera keftina me 11 Adarê jî bi destkeftekê mezinê bijin şoreşê hatiye hejmartin ji layê partî ve. Belê û ev qonaxe hemiye bi serkêşî we raberayetiya Partî Demokratî Kurdistan bûyne carê me qonaxê cuda cuda behs kirin ev mêjûya Kurdî de. Du temenekî hindê dirêjî kewate pêtiviye ev me digehîn te yek armanc ew jî ew yan jî encamekî bi dest me têxîtin. Çawa partî şiyaye vî temenê hindê dirêj birêve bibet we çawa şiyaye evan qonaxan de her qonaxekê li dîf mebestê çi pêtivî bûye ew kirî helbete mesela updatekirinê ye mesela gorankarî ye ev e carê xala yekê. Du piştî borîna 12 salan helbete gelek giring e ku updateeka rêxistinê ya structureê partayetiyê peywendiyên xelkî digel partî, partî û hikûmet, partî û genç, partî û texên rewşenbîr û mamosta û zanko heta dumahîkê giring e di ev rûke de. Ev stratejiyeta henê careka dîtir update bête kirin çunke qonax bi qonaxê cuda ne. Rast e ev rokê em li sala 2022 yê ne. Cîlekê nî, berebabekê nûtir yê peyda bûy, hizr û dinyabînîna wan a, cîhanbînîna wan a li ser globalizationê we hebûna van peywendiyên civakî yên dîr û dirêj in gel ê ku duda û cîhan hemî pêk ve girêday. Mêşkê takê kurdî we kurdistanî pitirtir yê vebûy we giring e ev rûke bersiva evan pisyaran, bersiva evan daxwaziyên xelkî heyn ku careka dîtir updatekirin bête kirin çunke kongre ne tenha ji bo wê çendê bête kirinê wekû rewalêt ku kongre hate bestin û xilas nexêr kongre gelek giring e gorankarî, guhartin û eve jî belên û biryarên serkirdayetî ne ku guhartin bête kirin. Çi girîngiya xwe bo Duhokê û Badînan heye ku bi te yekem kongre ji 14 kongreyên derbas bûy? Partî her ji navê wê diyar e Partî Demokratî Kurdistan e ya hemî Kurdistanê ye. Her çar parçên xwe ve jî. We pitir foksa wê rast e li ser Kurdistana Iraqê ye lê mana wê ew nîne ku partî rol an karîgerî li parçeyên din Kurdistanê nebûye. Ev e carê xalek. Du, çi caran cih qîmetî û bihay nadene ne kesa we ne ne tişta. Yanî kes in yan jî part in qîmetê didene ciha. Meselen kursî ye kes bihayê wê kursiyê didetê ne kursî bihayê didete kesî. Ev rûke gelek giring bû. Ji vê biryara ku partî kongrey li Duhokê we taybet li Duhokê bi şêwekê giştî jî li Behdînan bibestîtin du bihayên xwe hebûne. Yek bihayekê moraliyê menewî ye ji bo partî ku ev e serê çend salan e dirêjahiya mêjûya xwe hemû gava Behdînan bi şêweyekê giştî we em diçên deverên dîtir jî yên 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 Rojavaya Dicle jî bêjîn bi qelaya partî bi sengê duristê partî we hêza wê ya serekî li vê deverê bûye çi ji qurbanîdana pêşmergayetiyê ya serdemê şoreşê we çi piştî bizava medeniyetê hukimraniyê jî. Partî hest bi wê yekê kiriye ku Badînan jê zwîr e çunkî Cehfer Êmînkî weke endamê bijin mekteba siyasî ya partî dibêjtin bo aşt vekirina Badînan û dîsan Organên me yên bijin hizbî jî weke pêwîst karên xwe nekirîne. Gelek giring e. Ev e tiştekî gelekî normal e di mêjûyeka dîr û dirêj de di kawdanên birêvebirina hikûmetê û desthilatê de hindek caran şaşî peyda bibin, hindek caran xeletî hebin, dilê xelkekî sar bibîtin yan jî xelkek siz bûbît ew germ û gurriya caran li def nemabîtin. Lewma geleka tiştekî metirsîdar e. Bo her parteka siyasî wek taybet bo Partî Demokratî Kurdistan, çunke partî çi cara xwe nedîtiye di sengerekî da bîtin wek xelkê Kurdistanê di sengerekê dîtir de. Partî hemî gavaya xwe dîtî ew sengerê xelkê Kurdistanê kî şike partî di wî sengerî da bûye. Lewma evroke jî eger gile û gazindeyî ekîd yê theyn, xelel û lawazî ekîd yê theyn, kesên naberpirs yê theyn yê bûyne egerê gendeliyê yê bûyne egerê we biken ku dilê xelkekî sar bibîtin yan germ û gurî nemîntin. Lewma giring e ev rûke partî bi serkirdayetiya xwe ve û bi hebûna cenabê serokî hemû li Duhokê komvebûyîn pêdaçûnekê di berjewendiyên xelkê Behdînan bi şêweyekê taybet û xelkê Kurdistanê jî bi şêweyekê giştî ji meseleyê bo nimûne giringîdan bi gencan, dîtina delîvên karî çunke bawer bike salane bi hezaran Gencên me ji van zanko û peymangehan wana hemî der diçin, id bê kar in, damezrandin nîne. Lewma giring e carê ev e wekû bû genca. Berpirsatiya partê ye çunkî bi dirêjahiya sih salên derbasbûyî parta yekem bîye, bi reweya yekema hilbijartina bîye, xwedana pêkînana hikûmetê bîye, helbet hûn wê hestê dikin yanî partê. Ekîd partî wekû cemserê serekî yê birevebirina îdara Herêma Kurdistanê, Partî Demokratî Kurdistanê yanî cemserekî herê serekî ye. Ew êk du. Hemû gava mirov gileyê û gazindiyê ji kê diket, ji xwiştiviyê xwe diket, ji kesê nîzîkê xwe diket. Yanî dema xelkek gazindeyan gileyê ji partî diket, partî bi xwedanê xwe dizanît, partî bi bavê xwe dizanît, partî bi mala xwe dizanîtin. Mirov gazindê ji wana diketin. Lewma eva heyî giring e evroke bo roja evro planeka ya nû ya modern ya medenî ya ya vekirî bête danan, partî dê çawa şêtin digel rêxistineka modern de evî xelkî careka dîtir li dewrûberê xwe kom ketin. Mamosta Abdurehman Şingarî, zor spas ku tu digel me de bûyî, mamostaya zankoyê û çavdêrê siyasî.